Bala wî lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Gêzerên xwe gişî bi xwe hespikê avî. Dilê min nare gêzeran. Çima? Ji ber ku tehma wan ne xweş e û wek lîçikê ye. Na hiş be û wan gêzeran bixwe. Ev tiştekî pir tewş e. Ez devê xwe venekim, ez ê çawa wan bixwim? Of! Wexta me tu mezin kir, nizanim bê me di ku de şaşî kir. Kesî dî adonkê dixwaze? Hespikê avê mafdar e. Ji derve ez van gêzerên hesandî bixwim ez naşûran bixwim çêtir e. Xwe li ku ye? Bi rastî jî nayên xwarin. A min di wextekê kin de bû pimpinîkek. A min jî. Aferin ji we her diyan re. Çima tu jî wekî tîm û tem fêkiyê xwe naxwî? Erê, erê. Ew zarokên pir baş in. Tu dizanî gêzer ji bo tenduristiya te çiqasî fêde ne? Galo, gelo tu bi diya min re axifî? Na, bi tenê min digot xê ez ê qala wê bikim. Fêda gêzeran çi ye? Di hundirê gêzeran de vîtamîn heye. Eya hundirê wan bi jolê û çikolata tije nebe ez ê wan nexwim. Galo, hûn ji bo çi li şûna gêzeran kulîçên bi şekir şindanaynin? Kulîçên bi şekir? Çîk, ji ber ku ez nizanim tovê wan li ku bibînim. Wekî din jî gêzer ji bo roniya çavan pir baş e. Erê, belkî jî divê tu bêtir gêzeran bixwî. Dayê, şîva me ya êvarê çi ye? Ez ji birçînan mirim wî. Wek şêranî kulîçên bi jolê hene. Lê berî wê min surprîza lahana Brukselê amade kiriye. Surprîza çi? Heya tu lahanê xwe nexwî, devê te bi şêraniyê nebû. Ev xwe çi xuya dike zirafa beg? Gelekî spas dikim. Êdî çûkên potamazonê dikarin li çara serê xwe binerin. Wek tu zanî, min bihîst ku li wan doran helînek Poqatoyê heye. Wa! Bi rastî jî min ev nizanî. Hum. Bi salan e ez pir dixwazim ji van çêlikan yekî bibînim. Ma kî naxwaze? Temam, em zû herin ew ê baş bibe. Haydê em herin ji bavê Hespiko re bibêjin, me te ji nobetê berdaye. Dayê divê ez ji karê xwe yê îşevê komê nemînim. Ev proveyek kinca ye û divê ez tavilê kincê xwe li xwe bikim. Ez zanim keçikê, hîn pir wextê te heye. Em ê dawiyê wan bavêjin çalê. Fikrek baş bû tîm. Bêrîkê wî tune ne. Bes wan hevxîne û rahana xwe bixwe, hespikê avî. Wan daqurtîne. Ez nikarim daqurtînim, nikarim. Merheba! Kes li malê heye? Ax, ax, ax! Wî! Te min bi lahanekê xapand do. Ez bikê avî. Xorto, terbiya te li ku maye? Wexta ez qandî te bûm, min lahana tu nedikir û nedavêt. Û ji xwe ji berî vê ez hewqasî mezin û dirêj im. Erê, ez jî dixwazim mezin û dirêj bibim. Heskê avî, nahere oda xwe. Lê hîn min ji odaya xwe nexwariye. Heskên aviyê sebza nexwin, heqê wan ê şêraniyê bixwin jî tune ye. Ev rast e, nayê nîqaşkirin. Erê bi min ev biaqlane ye. Bise, ez ê kulîçeyekê bidim te. Na kalo, divê hînî vê bibe. Ew. Ma ev heqê Xwedê ye. Tîm û tem sewzê xwe avêtin erdê lê kulîçên xwe girtin. Pir xerab e hespikê avî. Dinya xerab bibe jî ez dev ji kulîçeyan bernadim. Ez qandî têra malbatekê bike Kulîçeyên joleyî dixwazim. Rastî jî di hundirê vî kîsî de 24 heb hene. Erê, ez ji malbateke qerebalix têm. De temam, ez wan berev dikim. Hingî ji bo çi tiştê vayî tu guşe nabî? Kerem ke. Ax min bibexşîne hespikê Tişt avê. pê nayê, tu yekê dixwazî? Ez berê lîstikê nexwim wê baş be. Wekî din jî divê kincên min ji min re bibin. Tu fêm dikî? Temam, wê çaxê ez ê gişan bixwim. Bi xatirê te. Ji niha û şûn de kengî dilê min here çi, ez ê wan bixwim. Ez ê wan di embara xwe de veşêrim. Ez dibêm qey min pir dilê hespikê xwe hişt ji bîra min nare. Dibe ku tu rast dibêjî. Îro ji zarê zewade jî nexwar. Niha ji birçîna miriyê. Û ez ê dawiyê lehna Brukselê biavêjim ser Zûrafa Efendî. Erê, ez dizanim ev ne tiştekî xweş e, lê ew dîn bû. Tu dizanî ew çi dike? Erê eynî wîsa li min dinêrî. Tu hinekî dixwazî? Heya ez mezin bibim ez ê xwe bi kulîçên şekir xwedî bikim. Dawî ez ê ji malê cihê bibim û dikana xwe ya şekir vekim. Tê û bavê min ê matmayî bimînin. Hestkê avî, berxê min, tu birçî? Min ji te re kulîçe anî. Hespiko, şekiro. Tu li ku yî? Baranê li me neke ne wisa. Ji ber ku em di şikefta xwe ya kulîça de ne. Ella ella! Tehma vê kulîçê ne xweş e. Tehma wê ji 25 kulîçên din ê cudatir e. We ew nedî. Em li her derê lê geriyan. Bûye toz û hil hatiye. Wî Xwedêyo. Meraq neke şêrîna min. Ez zanim em ê wî bibînin. Em herin Tesiyê bibînin. Niha ew li provaya kinca ye û belkî jî ew ciyê hespê avî zanibe. Ax, ez xwe baş hîs nakim. Qey ji ber wan lehena ye. Ez derkevim derve û hewa li min xe wê baş bibe. Çem, çem rabûye. Ev rast e Tesî, lê divê tu vê beşê hîn bi awayekî nermikî lêxî. Bi min ev im. Ev çêtir bû. Kesî te hespikê avî nedîtiye, ew wenda bûye. We got çi? Wenda bûye? A, min carekê wî li qeraxa çem wan dît kalo. Çem, çem! Piştî vê baranê niha çem rabûye. Hew em dikarin bi keştîkê xwe bigihîjinin wî. Hespkê aviyê reben. Divê em wî bibînin. Of! Ez dikarim razek xwe bidim te. Ez ji avê ditirsim. Çi? Ma tu jî? Ez dibêm qey piştî wan kulîçeyên min xwariye ez ê di avê de bifetisim. Wow! Binêrin li vir çi heye? Ez vê bawer nakim. Ev koka kokek tu yek perikzer e. Qet nedar bîra min ku ez van rojan bibînim. Na, di binê wê de ye. Ev espikê avî ye. Bavo, kado! Haydê espikê avî, em diçin malê. Bavo, ez hevalê xwe jî bi xwe re bînim. Tu zanî. Hela binêrin, bê ez ji bo lawê xwe yê gerok çi dikim? Dayê, êdî carek din heya ez lihana xwe neqedînim, ez ê ji ser masê ranebim. Çi?